Serok Apo. Bi dengî we, bi dengî we. Her bijî xwendekarê me, mamostê me. Berxwedan jiyan e. Rêka Mezlûm Dogan e. Bijî berxwedana gerîla. Bi salan e dixwazin ku gelê me tune bikin, qir bikin. Ev êrîş ji bo tunekirina gelê Kurd e. Ji bo wê jî ev ev şerê ku li Kurdistanê hatiye qewimandin bûye navenda şerê cîhanê yê sêyemîn. Ev şer şerê hebûn û tunebûna gelê Kurd û gelên azadîxwaz e. Êdî pdk jî ji dijmanatiya ku bi Kurdan re zêdetir hevkariyên xwe bi aşkera û zelal û simût bi pdk û MHP re daye meşandin. Hemû derfet ji bo dewleta Tirk a dagirker re daye vekirin.